Keştiyên ji hev mezintir, giranbihatir û gelek wesayîtên behrî ji hev cudatir hatine dîzayn kirin di fuara Navdewletiya Boat Show a Stenbolê de ku yek ji mezintirîn fuara wesayîtên deryayê yên cîhanê ye têne nîşandan. Watercar ku bi şekla xwe dişibe wesayîteke normal lê li ser behrê tê bikaranîn, yek ji favoriyên berhemên fuarê bû ku bala beşdaran kişand. Amacımız bir otomobil formunu yakalayıp Armanca me ew bû ku di formata tirimbêlan de em berhemekê amade bikin û li ser behrê biceribînin. Kesên bikartînin jî pê keyfxweş dibin û eleqeyeke baş lê heye. Zêdetir bo bazara rojhilata navîn em hinardeyê dikin. bir görüntü, farklı bir heyecan veriyor. Ji zêdeyî 300 kompaniyên ji Tirkiye û ji Ewropayê beşdarî fuarê bûn. 3500 wesayîtên deryayê ku di nava wan de yên cara ewil têne nîşandan jî cîgirt. Farklı bir tekneyle geldik buraya. 11.90 uzunluğunda, 4.25 eninde. Em bi keştiyeke ciyewaz ku dirêjayî wê 12 metre û xwediyê tekane Fly Beachê ye. Beşdarî fuarê dibin. Eleqe û beşdariyeke baş heye û em pê kêfxweşin. Senedir bu 3. senesi. Fuar. Kalite güzel, güncel. Kaliteya berhemên îsal gelek baş e. Bi formateke nû û ciyawaz gelek keştî hatine amade kirin. Sal bi sal karên divê warê de tên kirin, pêş de diçin. Onun için yazılımlar çok önemli. Berhemên ku di fuarê de bihayê wan ji $1000 dest pê dike, heya digihêje $10 milyon, zêdetir ji aliyê xelkê Ewropa û Ereb ve têne kirîn. Di serkerta behrewaniyê, li Tirkiyeyê salane $3 milyar hinar de têne kirin. Fuara ku ev 2 salin ji ber pandemiyê pêk nedat, ew cara 16yan tê saz kirin û heta 24 vê mehê dê bidome. Ercan Da, Kurdistan 24, Stenbol.